Divê jin bikeve karê siyasî de. Heta ji derveyê karê siyasî ya nikare ew qerarê bistîne, nakeve cihê qerarê de. Vê merhela zeminî em tê re derbas bin, jin gelekî dûrê karê şan el am e. Dûrê karê şan el am e, îzan wê nekeve cihê sînaat li qerar de. Yanî keyfxweşiya me bi roja jinê dîtina min de ne bi dewet û dîlanê ye, ne bi ezya ew em bireqsin. Em bi ji xwe bipirsin em dikarin çi karî bikin heta em bikarin jinê bikişînin karê siyasî. Ew heke em nebêjin sîxe bêhtir xas bê em ê çawa bikişînin karê am. Divê musahema wê şe'n el am de hebe. Munezematê hiqûqî de bin, munezematê mujtema medenî de bin, di ehzabê siyasî de bin. Kengî kete cihê qerarê de wê çaxê wê bi karê wed'ê xwe jî bixwêrînê û wê bi karê mujtema jî bixwêrînê. Halê hazir sedema rewşa heyî sedema rejîmek heye ne civaka Kurdî û tu civakê dî nûkarê mafê jinê bidiye ke mafekî riwa beşdarî biryarê bê beşdarî avakirina dewletê bê nerîn em çaje tê xwestin derfetê bidiye perwerda derfetê bidiye şirîkê encûmenekê bê li deverekê şirîkê civatekê bê bi rengekî aktîf Karibê awaya nerînên xwe bidê pêş û tişta dî jî ew nuxbekê aliyên siyasî dema jinê beşdar dike nuxbekê jinê bistênê ew jinê bineqênê ne ew jinê destnîşan bike bera di hilbijardinê de cihê jinê başqe bê taybet bê ew di nav hev de karibin hinekê xwe pêş bixin kesekî xwedî îmkaniyat kesekî xwenda kesekî berhemin wî hey kesekî tecrûba wî hey kesekî xwedî Kewî di jinê dîroke wê heye di mijara mafê jinê de. Tişta çê dibê jinek mumkin cameyî bê wê bidin bê ji ber nêzîkî alîkî siyasî ye. Evaya tu mafê nade jinê. Niha merhela civata siyasî, siyaset tê de bela bûyî. Yanî tu dibînî baş Baş pîrek azad bûye û dikarê meselen tevgera xwe hurriyet bike û nema bav û dê bira tedexul li heyata wê ya zehfî de dikin taban bi şekil am em dibêjin yani mesailin daimen xas dimîne. Îro tu çavê xwe bigerîne nisba pîreke di enşitê seqafî û yê îctîmaî û siyasî de bêhtir jî kes men'a wan nake yani. Fe îzen menaxek heye. Îro pîrek tê de karê xwe tê de bidê xuyakirin ji xwe re bidê pêş lê divê berî gava xwe bavêjê xwe şik civakê fêm bike û tarîxê nas bike û dewrê dîn nas bike û dewrê elaqatê îctîmaî nas bike û wezîfa pîrekî çi ye nas bike wezîfa zilêm çi ye nas bike behra pîrekê û zilêm bi hev re çi heye divê va hemûan nas bike heta bikaribe gavê xwe yê serrast biajo we illa Wê bikeve nav lepê insana de wa baj û ser keyfa xwe. Ev xwe dimînê ser zilam yan derfeta niha heta niha daye pîrekê baş e ne ku dibêje tiştekî zeh bes divê dimînê ser pîrek pîrek divê xwe fêrî hemû kara bike çi alî siyasî bê çi alî civakî bê çi aborî bê ev xwe divê yanî we'î cim wê bi xwe hebê sîqeta wê bi nefsa wê hebê heta kar bê qerarê sahib qerar bê. Cegerxwîn dibêje şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Ez ê ji vê gotinê dest pê bikim û destpêkê de ez cejna hemî jinên cîhanê pîroz dikim û bi rastî divê karek rast karek emelî li ser rêya erdê bê kirin ji bo ne hema gotin bê mafê jinê û mafê jinê û divê tevlî vê bê divê bi rastî karek emelî hebî tevî welê Divê jin jî ji bîr neke karê wê perdewerdekirina zaroka û rêveberiya malê ev jî ne hindik e û ku jin bikarê karek dî ber re bike tevlî biryara siyasî bê tevlî munezemata bê tevlî ehzaba bê bes ku tehdayê li ser mala wê û zarokê neyê kirin tiştekî gelekî baş e. Em dixwazin jin pêş bikeve siyasiyen, seqafiyen, îctîmaiyen ji ber ku jin nîvê civakê ye.